Di salvegera dozdehan fermana Şengalê de em bîranîna xwe, berxwedana xwe û soza xwe mezin dikin. Di sê Tebaxa 2024 an de yek ji rûpelên herî tarî yên dîroka mirovahiyê li Şengalê hate nivîsandin. Çeteyên DAIŞ'ê li dijî gelê Êzîdî qirkirinekî planbûyî û sîstematîk pêk anîn. Hêzara jin, zarok û kal pîr hatin kuştin. 10,000an ji cih û warên xwe hatin derxistin. Jin li bazarê koletiyê hatin firotin, zarok ji malbatên xwe hatin qutkirin û hebûna gelekî kevnar hate xwestin ku were tunekirin. Îro di salvegera fermana Şengalê de em hemû canên ku jiyana xwe ji dest dan bi rêzdarî û biryareke kûr bi bîr tînin û carekî din tekez dikin ku em ê şopandina tekoşîna ji bo dîtina hezaran jin û zarokên Êzîdî yên ku hê jî çarenûsa wan nayê zanîn bidomînin. Bêranîna wan di her demê de bibe deng û wijdanê herî bihêz a tekoşîna me ya ji bo edalet û azadiyê. Dema ku dixwestin Şengalê teslîmî tarîtiyê bikin, hêzên azadiyê yên ku dengê wijdana mirovahiyê bûn û gelên herêmê bêy ku tu hesabekî bikin bi lez alîkariya gelê Êzîdî kirin. Korîdorên mirovî yên ku hatine vekirin 10,000an mirov ji cenga mirinê rizgar bûn. Hevgirtina ku li Çiyayê Şengalê hate avakirin wekî yek ji nîşaneyên dîrokî yên îradeya jiyana hevpar a gelan û berxwedana hevpar a li dijî faşîzmê di bîranînê de cih girt. Fedekarî û hevgirtina ku wê rojê hate nîşandan ne tenê wekî helwesteke dîrokî ya parastina rûmeta yek gelî lê wekî helwestekî ku rûmeta hemû mirovahiyê diparêzê de were bîranîn. Tevahî salên ku derbas bûne birînên Şengalê hê bi temamî nehatiye pêçandan. Dema ku şopên qirkirinê hê jî zindî ne. Hesabên siyasî û leşkerî yên ku li ser herêmê têne meşandin, Şengalê bi metersiyên nû re rû bi rû dihêle. Her nêzîkatiya ku îradeya gel tune dibe û armanca wê ew e ku destkeftiyên ku Şengal li ser bingehê demokrasî û rêveberiya xwe ava kiriye tesfiye bike. Metersiya dubarebûna êşên ku berê hatine jîn mezintir dike. Rewşa şer û qîranê ya ku li tevahiya Rojhilata Navîn kûrtir dibe, tunebûna pêşepaziyên hêzê û siyaseta ewlehiyê ya ku îradeya gelan derve dihêle, bi taybetî Şengal û paşeroja herêmê tehdîd dike. Rêya aştiyê mayende ne siyaseta leşgeriya, lê belê nêzîkatiyeke ku rêzê ji îradeya gelan re digire û çareseriya demokratîk esas digire. Kesê ku dê di derbarê ewlehiyê paşeroj û nûdeavakirina Şengalê de biryar bide, di pêşî de gelê Êzîdî bixwe ya. Tu hesabê siyasî û tu bercewendiyên herêmê nikarin li ser îradeya gelekî ku ji qirkirinê sax derketiye raweste. Naskirina xwe organîzekirina Êzîdiyan, nasnameya wan a çandî û siyasî saziyên wan yên demokratîk garantiyekî bingehîn e ji bo ku fermanên nû dubare nebin. Ya ku li Şengalê qewimî ne tenê komkujiyeke asayî ye. Ji aliyê mafê navneteweyî ve bi hemû pêkhateyên xwe qirkirineke li dijî Êzîdiyan e. Bi taybet dewleta Iraqê, dewletên herêmê û civaka navneteweyî divê vê rastiyê bi awayekî vekirî nas bike. Ev berpirsiyariyeke dîrokî û exlaqî ye. Naskirina qirkirinê ne tenê rûbirûbûna bi reberduyê ye, di heman demê de îradeyekî bihêz a mafî û wijdanî ye. Ji bo ku sûcên wekî vê careke din neyên dubarekirin. Zindîgirtina bîranîna vê qirkirinê ya ku li ser qirkirina jinan hatiye meşandin û mezinkirin tekoşîna hemû jinên Êzîdî yên ku hatine kolekirin, hatine qirkirin û berxwedana kirin berpirsiyariya me ya hevpar e. Îradeya jiyanê ya bi pêşengiya jinan ku li Şengalê şîn bû, bersiveke herî bihêz a azadiyê li hemberî tarîbûye. Wekî Kongra Star em hemû qurbaniyên qirkirinê yên ku li Şengalê jiyana xwe ji dest dan, hemû kesên ku di dema berxwedanê de şehîd bûne û hemû berxwedêrên ku dema rûmeta mirovahiyê diparastin şehîd ketine, bi rêz û hurmet bi bîr tînin. Careke din em dibêjin, Şengal nayê ji bîr kirin, qirkirina ku gelê Êzîdî jiyaye nayê ji bîr kirin heta ku edalet were bicihkirin. Çarenûsa hemû windahiyên were eşkerekirin û îradeya gelê Êzîdî were temînatkirin, tekoşîna me dê bidome. Careke din ferman nayê jîn, careke din qirkirin nayê jîn, Rojhilata Navîn ya azad, demokratîk û wekhev tenê bi tekoşîna hevpar a gelan dê pêk bê. Silav û rêz, Koordînasyona Kongra Star.